Dema xweş be bînerên hêja îro 19 Îlon 2022 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dan em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Di şerê Azerbaycanê yê li dijî Ermenistanê pêk tê de ji Amerîka helwestên piştevaniya Êrîvanê derdikevin. Seroka Meclisa Nûnerên ya Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Pelosî di serdana Ermenistanê de piştevaniya xwe ya bo Êrîvanê anî ziman. Piştî berteka tund ya Azerbaycanê vê carê Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Blinken bi Serokkomarê Azerî re axivî û banga pêkanîna agirbestê kir. Seroka Meclisa Nûneran ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Nancy Pelosi doh serdana Ermenistanê kir. Di dema serdanê de Pelosi bertekên tund li dijî êrişa Azerbaycanê nîşan da. Pelosi, Azerbaycanê ji şerê dersînorî ên ku hefteya borî qewimî sûcdar kir ku wê wekî neqanûnî bi nav kir. Piştî daxuyaniya Pelosi ji Wezareta Karê Derve ya Azerbaycanê jî daxuyaniyek tund a neasayî hat. Di daxuyaniya nivîskî de hate gotin, Serdana Pelosi aştiya Kafkasyê xistiye metirsiyê. Ev sûcdariya li ser Azerbaycanê ku tu delîlên wan tune ne û neheq in, nayên qebûlkirin. Ev derbeyek e ji bo xebatên normalîzekirinê yên di navbera Azerbaycan û Ermenistanê de. This has resonated throughout this town. Piştî van bûyeran, Wezîrê Karê Derve yê Amerîkayê Antony Blinken bi Serokkomarê Azerbaycanê Îlham Aliyev re peywendiyeke telefonî pêk anî. Blinken hişyarî da Bakoyê ku agirbestê bişopîne, leşkeran vekişîne û hemû nakokiyên di navbera her du welatan de bi danûstandinên aştiyane çareser bike. Di şerê navbera Ermenistan û Azerbaycanê de bêtirî 200 kesan jiyana xwe ji dest dan. Her du aliyan hevdu bi destpêkirina şer sûcdar kirin. Pelosi ku bi şandeyeke Meclisa Nûneran ya Amerîkayê re serdaneke bê plan bo Ermenistanê pêk aniye diyar kir ku ev serdan xwedî girîngiyeke taybet e. Pelosi li paytext Êrîvanê axivî û got, Em şer bi tundî şermezar dikin. Şer ji aliyê Azerbaycanê ve hatiye destpêkirin û divê wisa bê qebûlkirin. Em guh didin pêdiviyên parastin yên Ermenistanê. Ji ber helwesta Rûsya bo Ermenistanê, hikûmeta Êrîvanê nerazî bû. Այնքան եմ ափսոսում, այնքան եմ ափսոսում, որ չգիտեմ ինչ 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 ձև Serokê Parlamentoya Ermenistanê Alan Simonyan di daxuyaniya xwe ya ji bo televîzyona dewletê de got, Helbet em qet nerazî ne, hêviyên me nehatin bicihanîn. Simonyan hevbendiya bi pêşengtiya Rûsyayê şiband çekeke ku guleyan nateqîne. Ermenistan û Azerbaycanê di şerên hefteya borî de windahiyên xwe yên herî giran ji şerê Qerebaxê sala 2020 an ve xwarin. Şer 15 Îlonê bi bangên Amerîkayê bi dawî bûbû. Bilê her Rûsya ku bi şerê li Ukraynayê de daketî bandora xwe ya li ser welatên di bin desthilatdariya wî de kêm dike, li welatên Asya Navîn di nava demên dawiyê de alozî zêde bûye piştî Azerbaycan û Ermenistanê, niha jî şerê di navbera Tacik û Qirgiz de fikarên gelo Rûsya hêza xwe ya li herêmê winda kiriye daye avakirin, di şerê navbera her du welatên cîran de jimara kesên mirî nêzî sedî bû. Di nava welatên Komara Sovyeta berê de alozî zêde bûye. Li sînorê Qirgiz Tacekê di navbera 14-16 Îlonê de li ser nakokiyên sînor şer derket. Di şer de aliyan tank, hewan, roket û balefirên êrişê bikaranîn. Beşê dirêjê sînorê her du welat ku pê ji hev qut dibin, binîqaş in. Di Nîsana 2020 de ji ber şer 50 kes hatin kuştin û îhtimala pevçûneke mezin zêde bûbû. Pirsgirêkên sînorî yên Asya Navîn bi piranî ji serdema Sovyetan diqewimin. Doh derengiya şevê Qirgizistanê ragihand ku di şer de 13 kesên din jiyana xwe ji dest dane. Bi vê yekê re jimara miriyan derket 59 û 102 kes jî birîndar bûne. Berê jî hatibû gotin nêzîkî 137 kes ji cihên şer hatine derxistin. Hikûmetê ji bo yên jiyana xwe ji dest dane rojek şîn îlan kir. Çapemeniya Qirgiz şer weke dagirkeriyê pênase kir û da zanîn ku beşeke ji kesên roja Yekşemê ji herêmên şer hatine derxistin vegeriyane malên xwe. Tacekistanê jî diyar kir ku 35 kesan jiyana xwe ji dest dane. Wezareta Karê Derve ya Tacikistanê destnîşan kir ku Qirgiz bi kampanyayeke medyayê li dijî vê yekê dewam dike û da xuyakirin ku Serokdewletê Qirgiz Sadir Japarov di axaftina xwe ya roja Şemiyê de gotiye Tacikistan dijmin e. Her du aliyan 16 Îlonê agirbest ragihand û agirbest tevî çend bûyerên bombebarkirinê ku têne îdiakirin tewam kir. Kremlînê got, Serokdewletê Rûsyê Vladimir Putin doh roja Yekşemê bi telefonê bi Japarov û Serokdewletê Tacikistanê yê paya bilind Emomali Rahmon re axiviye. Di daxuyaniyê de hate gotin, Putin ji bo alozî zêdetir nebe banga çareseriyê biriya aştiyane, siyasî û dîplomatîk demildest li her du aliyan kiriye. Belê em bi Ukraynayê dewam bikin. Ukrayna ji rewşa zehmetiyên Rûsyayê yên li rojhilatê welat êdî dixwaze sûdê werbigire. Ji ber vê yekê jî bi hemû hêza xwe êrişên dijberiya ku dayî dest pê kirin dewam dike. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî got wê têkoşîna ji bo vegerandina herêmên Rûsya ew dagir kirine kêm nebe. Di vê navberê de Serokê Amerîkayê Joe Biden jî dibêje Rûsya bi rêya armanckirina binasaziyan dixwaze Ukrayniyan bêzar bike. Hêzên Ukrayna her ku di herêmên kontrolkirina rojhilatê welat de pêş dikevin, rastî karasetên mezin tên. Dîtina gora komî ya li bajarê Îzyomê weke bombeyekê ket rojava cîhanê. Tevî vê yekê hêzên Ukrayna pêşdeçûnên xwe dewam dikin. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy diyar kir ku leşkerên wan ber bi rojhilatê çemê Oskilê ve bi pêş ve diçin. Zelenskiy da zanîn ku êrişên li ser leşkerên Rûsyayê wê bêyî ku leza wan kêm bibe bidomin û got, Dibe ku hinek ji wan bifikirin ku piştî rêzê serkeftin em niha hêdî hêdî dimeşin. Amadekariyên me yên ji bo êrişên dijberî yên din jî dewam dikin. Şerê me wê heta Ukrayna azad dewam bike. Di êrişên dijber a ku ji aliyê Ukraynayê ve herêma Xarkov a li bakur rojhilatê welat hatiye destpêkirin, derbaskirina çemê Oskîl bo Kîevê weke serkeftineke girîng a stratejîk tê dîtin. Ev çem ber bi Luhansk ya ku yek ji du bajarên herî mezin yê Donbasê ye diherike. Herêma Donbas bi wateyeke din dilê pişesaziya Ukraynayê ye. Di vê navberê de artêşa Ukraynayê li ser platforma xwe ya medya civakî Telegramê nivîsek ku hêzên wan leşkerên Rûsyayê yên li derdora Oskîlê paşve xistine weşand. Waliyê Herêma Luhanskê Sergey Guaydî jî di daxuyaniya xwe ya li ser medya civakî de wiha got, Herêma Luhanskê li kêleka we ye, ne dûr e ku ji dagirkeriyê xilas bibe. Serokê Amerîkayê Joe Biden di daxuyaniyeke bo kanala CBS ragihand ku serketina biryarê ya Ukraynayê tê wateya vegerandina hemû axan û soz da ku piştevaniya welatê wî bo Kîevê dewam bibe. Di vê navberê de Wezareta Parastinê ya Brîtanyayê ragihand, leşkerên Rûsyayê yên ku li eniyên li hemberî leşkerên Ukraynayê şikestin, êrişên xwe yên li ser navendên binesaziyên sivîl zêde kirin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku bi vê yekê re leşkerên Rûsyayê hewl didin moralê gelê Ukraynayê yê daxînin. Belê her di demeke ku Çîn li derdora Taywanê di zivere de ji Amerîkayê helwesteke tund derket, Serokê Amerîkayê Biden cara yekemîn di dîroka welat de bi awayeke eşkere Çîn hişyar kir û got, Di rewşa êrişeke li ser Taywanê de wê leşkerên Amerîkayê giravê biparêzin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden li ser nakokiyên Çîn û Taywanê daxuyaniyek da kanala televizyona CBC ya Amerîkî. Your commitment to Taiwan. We agree with what we signed on to a long time ago. Li ser pirsa di dema êrişeke leşkerî ya Çînê li ser Taywanê ku doza mafê serweriyê dike de hûn ê Taywanê biparêzin, Biden got, Erê, em ê di rewşa êrişê de biparêzin. Biden di heman demê de bersiva pirsa gelo wê leşkerên Amerîka berovajî Ukrayna Taywanê biparêzin jî bi erê da. Daxuyaniya Biden weke daxuyaniya herî zelal a di asta serokatiyê de ji hêla Amerîkayê ve derbarê aloziya Çîn-Taywanê de hatiye dayîn ket dîrokê. The president visited the Detroit Auto Show to highlight how his economic plan. Berdevka Koşka Spî têkildarî daxuyaniya Biden diyar kir ku helwesta Amerîka ya derbarê Taywanê de neguheriyeye û wiha got, Serok beriya vê yekê di destpêka îsal de li Tokyoyê ev tişt anîbû ziman. Bi awayeke zelal hate nîşandan ku di polîtîkayên me yên Taywanê de ti guhertinek çênebûye. Wezareta Karê Derve ya Taywanê derbarê daxuyaniya Biden de spasnameyek weşand. Di daxuyaniya wezaretê de hate gotin, Amerîka weke kevireke bihêz ewlekariyeke xurt daye. Di daxuyaniyê de bal hat kişandina ser wê yekê ku Taywan wê hêza xwe ya xweparastinê bi pêş bixîne û hevkariya nêzîk ya bi Amerîkayê re jî kûrtir bike. Ji Çînê heta niha ti daxuyaniyeke fermî nehatiye dayin. Serdana Seroka Meclisa Nûneran ya Amerîkayê Nancy Pelosi di destpêka meha Tebax ya bo Taywanê di çarçoveya gera wê ya Pasîfîkê de bo sedema krîzeke dîplomatîk di navbera Çîn û Amerîkayê de. Piştî serdanê, artêşa Çînê li dijî Taywanê tetbîqateke leşkerî ya berfireh organîze kir û bertek nîşanî Amerîkayê da. Şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan kê li ber deriya Ewropayê ye niha jî dixwaze bi rêya Rûsyeyê bikeve rêkxistina hevkariya Şangayê. Erdogan piştî ku got ew dixwazin bibin endamê vê Şangayê ji Almanyayê bertek derket. Partiya Hevkarên Hikûmeta Almanyayê jî gotin ev yek wê ji bo paşeroja Tirkiyeyê şaştiyeke mezin be. Tevî Çîn û Rûsya, Hindistan, Pakistan, Îran, Qirgizistan, Tacikistan, Kazexistan û Ozbekistan di nava endamên Rêkxistina Hevkariya Şengayê de ne. Şefê rejîma Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di dawiya hefteyê de cara yekem weke mêvanê taybet beşdarî lûtkeya 22emîn a serokên Rêkxistina Hevkariyê ya Şengayê bû. Fakat tahıl sevkiyatında zaten şu an itibariyle. Erdogan di dema vegerê de têkildarî serdana xwe ya Ozbekistanê axivî û wiha got, Pêvajoya pêş me gaveke ber bi asta herî pêşketiya vî karî ye. Partiya Keskan a Almanyayê îdia kir ku Erdogan bi van daxuyaniyan zext li NATOyê kiriye û xwest ku eger pêwîstî bike divê li dijî Enqereyê ceza bên sepandin. Ji aliyeke din ve Partiya Sosyal Demokrat jî hişyarî da ku pêngaveke di vî warî de wê ji bo Tirkiyê bibe şaştiyeke mezin. Stehen vor einer historischen Entscheidung. Zum ersten Mal. Berdevkê Polîtîkaya Derve yê Partiya Hevparî Koalîsyonê ya Yekîtiya Keskan li Meclisê Jurgen Trîden ji rojnameya Die Welt re axivî û got, Divê NATO û Yekîtiya Ewropa bipirsin ka wê hîna çi qasî li hemberî daxuyaniyên Erdogan nermbûn bê nîşandan. Siyasetmedarên Alman bi îdiaya Tirkiye nahêle NATO ambargoya çekan a Neteweyên Yekbûyî ya li ser Lîbyayê bişopîne û li herêma aborî ya taybet ya Yewnanistanê sondajê dike û wiha got. Tirkiye ya endamê NATO'yê ye ji bo destpêkirina cezên Yekîtiya Ewropayê yên li dijî Rûsyayê bi ser nekeve ji Çînê zêdetir hewldan dike. Erdogan hewl dide tevlîbûna Fînlandiya û Swêd a bo endamtiya NATO'yê direng bixe. Berdevkê polîtîka dervê yê hevparî sereke yê hikûmeta Partiya Sosyal Demokrat Nils Schmid got, Armanca Erdogan a tevlîbûna rêkxistina hevkariya Şengayê wê ji bo paşeroja Tirkiyê bibe şaştiyeke mezin. Siyasetmedarên Alman derketina Erdogan weke hewldana dûrxistina balê ji zehmetiyên siyasî yên nav xwe nirxand. Rêkxistina Hevkariya Şengayê 2001an hate damezrandin. Ev rêkxistin weke bloka li dijî NATO û Rojavayê tê dîtin. Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî ji bo beşdariya civîna Meclisa Giştî ya Neteweyên Yekbûyî bibe, diçe Amerîkayê di dema serdanê de Kazimî wê rewşa li welat gotûbêj bike. Îro Serokwezîrê Iraqê Mustafa Kazimî li gel şandeyeke ji bo beşdarbûna civîna Meclisa Giştî ya Neteweyên Yekbûyî ya di 26 Îlonê de pêk were wê biçe bajarê New Yorkê yê Amerîkayê. Kazimî her wiha wê rêze hevdîtinan li gel serok û berpirsên welatên cîhanê jî pêk bîne. Bi taybet wê li gel Serokê Amerîkayê Joe Biden bicive. Du berpirsên hikûmeta Iraqê ku nexwestin navê xwe eşkere bikin bernameya serdana Kazimî diyar kirin û ragihandin ku hinek dosyeyên siyasî, aborî û ewlehiyê li gel serok û berpirsên welatên cîhanê guftogo bike. Heman çavkaniyan dan zanîn ku wê li ser krîza siyasî ya li Iraqê li gel Serokê Amerîkayê Joe Biden re jî bicive. Her wiha di nava mijarên li gel Joe Biden guftugo bike de hebûna DAIŞ'ê, hebûna hêzên leşkerî yên Amerîkayê li Iraqê û karên NATO'yê heye. Li gorî agahiyên hatine parvekirin guftugoya Kazimî ya li gel Joe Biden bike wê zêdetirîn li ser alozî û nakokiyên di vê dawiyê de li Iraqê rûdayîn û gumanên dubare jiyankirina bûyerên li herêma Kesk be. Her wiha li gorî heman çavkaniyên mijareke din ya Kazimî li ser bisekine ew e ku Amerîka ji bo têkliyên di navbera Iraq û Siûdiyê de navbeynkariyê bike. Belê bînerên hêja di van kêliyan de li Brîtanyayê merasimeke girseyî ji bo melikeya Brîtanya Elîzabeta Duyemîn tê lidarxistin û em jî berê xwe bidin li wir û bi awayeke zindî li dîmenên dawî yên oxirkirina Elîzabet temaşe bikin. Belê bînerên hêja ev dîmenî ku hûn dibînin li bajarê Winson yê Brîtanyayê ye ku li gorî dîmenan jî tê dîtin êdî oxirkirina merasîmên Elîzabeth ya duyemîn melîkeya Brîtanyayê tên lidarxistin û îro jî Brîtanya wê oxirkirina melîkeya Elîzabetha duyemîn ku bi beşdariya serokê gelek welatên cîhanî de pêk bên û xatirê xwe ji Elîzabetha duyemîn jî bixwazin. Ev dîmenên zindiyên ku niha dibînin ji bajarê Windsor yê Brîtanyayê bûn. Bilên bi nûça xwe ya dawiyê bi dawî bikin li Rojhilatê Asyayê metirsiya bagera Nan Modol tirseke zêde xistiye nava welatên Japonyayê. Li Japonyayê ji ber metirsiya heyê ji 9 milyon kesî re hişyariya veguhestina bo cihên ewle hate kirin, piştî vê yekê navendên veguhestinê ji mirovan tejî bûn. Ev deng û reng hikûmeta Tokyo xistiye nava tirsê. Bagera Namaldo li Japonya metirsiyeke zêde daye avakirin. Ajansa Meteorolojiyê ya Japonya, JAMA, li hember Bagera Namaldo a ku li başûrê herêma Koshoyê bi bandor e, hişyariya asta pêncan da. Di çarçoveya hişyariyê de ji 30 mîlyon û 700 hezar malbatî ku dike bi qasî 9 mîlyon kesî banga veguhestinê hate kirin. Hat diyarkirin begera ku ber bi başûrê Koşê ve biçe dikare bigihêje beşa bejahî ya Honshoyê. Serokwezîr Kişîda Fomyo di civîna kabîneya xwe de ji raya giştî re xwest ku di rewşa xeteriyeke biçûk de jî tavilê xwe li noqteyên valakirinê bigirin. Di hişyariya xwe ya berê de ajansê destnîşan kir ku asta bagerê ya bêhempa wê bibe sedema barîna baranê li seranserê herêmê. Bi bandora bagerê re çemê Sanday jî difûre. Bilindbûna çem metirsiya li ser riyên trênê jî zêde dike. Belê nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.